60 salan keze digerim nizam ke kudo herim kuro de de mirê du rawere. Sado qurba xelkê doylanîk min doy wefa goristêna. Gotî her zemanê te Sultan Mendûh e. Gotî ez ê herim cem Sultan Mendûh. Eger navê min bibêjî şerê. 1960 de ez li Hezro hatim dinyayê. Min îlkokulê li Hezro xwend. Îlkokul û ortaokulê min li Hezroyê xwend. Ez di ortaokulê de yanî îlkokulê de zî me em bi tirkî nizanbûn. Di ortaokulê de ebkî midûrê me hebû. Kelimekê kurmancî me xeber dana 25 quruş ceza dibiriyan. Û ew çax de êdên qarşî tirkî wisa ew kek me çêbû, tepkîkî me çêbû. Me pir êdî yanî bi tirkî xeber neda, wisa ew kek me bû di ortaokulê de. Em hêna di ortaokulê de bûn, ew çax Denîz Gezmîş û ew li wan digeriyan, mehkûm bûn. Afîşê wan li Hezroyê bi dîwara de afîşê wan ew kiriye, evana kî vana bîne îxbar dike. Em hêna di ortaokulê de bûn, me bi şev dişû wan afîşa ji dîwara daniya xwarê, me diqelaşt. Diya min, alî diya min, malbata diya min mala Eliyê Yûnis, mala Eliyê Yûnis in. Yanî ew çax ku li Zîranê wî hereketa wan çêbû. Piştî hereketê ew karê min, bavê diya min ji wê derê bela dibin, ew tê Hezroy. Yanî alî diya min mala Elî Yûnis in e. Paşê ortaokul me ortaokul xwend, em hatin li Amedê me lîsê xwend. Li Amedê me wextê lîsê xwend ew çax yanî hebkî hevalê me bû ji Farqînê, em êna di ortaokulê de bûn. Ew çax Farqînê dede xwe do yanî dede xwe hebû. Kurd di binê ewka dede xwe de hatibûn ba hev. Li wê derê dede xwe kîtabê dede xwe de ne tariya Kurda, Kurda çi kiriye, çi nekiriye, heta ne çawa bin. Jenepê de çawa bin, ew xilasî wan çawa be. Me wan kîtabê dede xwe me dixwend. Em hatin lîsê Diyarbekir li Amedê ê din em di nava yanî ketin nava wê xebata şoreşgeriyê. Me li vir dera li qarşî faşîstan me me xebat dida û em li Hezro em çûn em çûn Hezroyê. Li Hezro çû pênc heb eşîret in. Tev sala hev dikujin. Wan ê ku digot em neyarê hev in. Ê ku neyarê hev bûn wan eşîreta wan sebî wan em tev hatin kêlek hev û du. Me got yanî ev ya tişkî xelet e yanî ev ya tişkî baş nine. Û me li Hezroyê di qarşî wan eşîreta me xebat kir. Newroza de Newrozê de me li Hezroyê dora Hezroyê tev çiya ye. Me heftekî berê wan lastîka dibir serê çiya serê dora Hezroyê me da daniya wan çiya serê çiya ya. Roja Newrozê, şeva Newrozê, ew şeva Newroz yasax bû yanî ew ki nedida, misade nedida. Em herkî serkî çiyakî me me bi hev re ew vêdixist, agirê Newrozê vêdixist û ku ji bo mesela dewletê zanibû yanî em ji xwe ewkê me hindik bûn yanî em çend hebûn. Em em ji wê derbas didan, em datin çarşî me digot yanî em ninin. Feqet wan zanibû em in. Lîstê de êdî em tam ketin nava hereketa şoreşgerî. Alîkî zî yanî bavê min wextê Atatürk Deh sal serokiya CHP li Hezro kiriye. Em jî di Gençlik Qoliya Ewkê de bûn, CHP de bûn. Qeyda me li wê derê bû, feqet em alî din ê zê yanî di nava êdinê nava hereketê Kurda de me meclîsan. Çimkî me wextê ku xwe nas kir, me mize kir yanî me got çima yanî em zimanê me, em zimanê xwe çima xeber ne. Em ortaokulê de. Zimanê me yasax bû, me kelimekî xeber da 25 quruş pere ji me dixistin. Me viya sorgulamiş kir, me got ev çima, çima wan e? Yani vî dewletê dewleta me ye, em çima bi zimanê xwe xeber nadin, çima em bi zimanê xwe li mektebê em vî eğitimê nabînin? Me wî pêşê sorgulamiş kir û li lîsê de êdinê me em tam ketin nava xebatê. Na bavê min tişkî nedigot, em wextê li ortaokulê de me li ortaokulê dixwend, hepkî eval me li Farqînê, li Farqînê dixwend, wî ê ku li Farqînê dixwend, Farqînê ew çax diha yani îdeolojî yek zêde bû li Farqînê, Dedeqo li Farqînê çêbû. Wî dihat tiştê ku li wê diçû Dedeqoyê, tiştê ku fam ew dikir dihat ji me re digot. Me wextê xeber dida yanî me xebat kir, bavê min digot yanî evî vê hikûmetê xweşî vê hikûmetê, evî hikûmet hikûmetkî pir zalim e. Yanî em ê zeway deniz gezî min wan xan xwendin. Ew wezî bixan xan. Yanî ditirsiyan parî ditirsiyan. Yani li me şîreta dikirin digotin yanî pir nekevin nav van olaya. Tabii me li wê de dengê xwe nedikir, me tîsa di binî de me xebata xwe dikir ku em ji Hezroyê derketin êdî me da serbest xebat kir û lîsê de ku piştê lîse qediya em çûn okê min li Bursa akademiyê qazanç kir em çûn akademiyê wexta em çûn akademiyê ew çi di wan sala de Yanî dewrimcî işte bot bî wan de bûn, parkê parkê îşîn li wan bûn. Me zî sanki em diçin êdin herbê, em êdin bûne Üniversiteya Rencîsî, me zî parkê parkê li xwe kir, botê kire piyê xwe. Me got êdin tamam em di nava xebatê de ne. Em çûn Bursayê, li Bursayê Bursa hakimiyet destê faşîsta de bû. Em çûn wan çepê Tirkan hene işte Halkın Kurtuluşu ew hene. Ew in dew yolun çepê Tirkan hene. Em nese em bi wan re têkiliyatiya me bû li qarşî faşîstan. Ê em bi wan re ew dikin, em bi wan re xeber didin. Em dibêjin işte viya sorunekî me ye, sorunek Kurd sorunê ye. Em ê çawa viya em ê Hadi tamam de em dewrim bikin ama em ê çawa yani ew îş em ça bin ew ew ka me stadyo me çi bibe. Wan zî digot em ê bi hev re dewrim bikin. Feqet digot min ew kê nexwazin. Yani Kurdistanê nexwazin bi Tirkiye bilmiş nebin. Kurdistanê ne yani azadê Kurdistanê nexwazin. Di nava Tirkiye de ew Kurd zî heqê xwe bigirin. Di derê de wisa tartışma me çêdibû. Em li Li Bursaya te me dixwend di yekê yek gulana ji 1977 li wê derê Kurd em em zî çûn ji Bursa em çûn Taksîmê. Li wê derê qatliamekî mezin çêbû nêzîkî 50 heb mirin. Nêzîk 50 heb mirin dinya xwe de însan zî birîndar bûn. Em me li wê derê Rismê hebkî rismê kawa rismekî pir mezin li pêşiya me bû. Me zî li wê derê digot ya Kurdistan ya nema me slogan dabêt. Em nekir em tam hatin ser Taksîmê me yani wan çepê Tirka zî çepê Tirka ew ça îgede bû ku wan nedixwest em kevin alane em ji wê serê yekê sekinî bûn. Wextê wî wî olay dest pê kir yanî Me li li pişt me em em paşî nebûn li pişt me panzer hebûn. Beriya ku dengê sîlah bê pênc deqe beriya wî wan panzera yanî ew bûn. Ew ku şixulandin hêdî hêdî alî me hat dertin. Yanî pênc deqe berê wana xeber sandin ku ev vî olay çêbe. Me mize kir panzer hate hêdê pişta me. Em ketin milê hev yanî heval ketin milê hev panzer tam da pişta me. Me mêzek çar dengê sîlah hat panzer bi yanî wî cadê de wî qiyamê de alî Taksîmê de çûn. Em tabî em vebûn hevalê me em me zanibû tişkî heye. Em vebûn milet ji Taksîmê date xwe rê panzer zî jor da wan mileta pirê di binê panzerê de ji xwe mirin. Ew yanî ez wî ew kê ji bîr ve nakim pir wahşet kî tişkî bû. Wî di yek gulanê de Milyonkî însan li Taksîmê top bûn. Evana zî pir ji wî yekê pir tirsiyan ya ji wî hereketê. Ew şax wî kontrgerîla dinê wan wî hereketê şikir em ji wî ew dikin. Pey deda xwe din deda xwe ji hev ji hev qetiyan. De deqe çêbû di wî yekê de de deqe. Û Rizgarî, paşê Rizgarî û ew jî bû dijî Rizgarî Ala Rizgarî, Kawa, Kawa bû, Qûq, Qûq bû û di ew çax de yanî Apocî me kir 1977 em em ji Bursa hatin li yurda siyasal yurdê em em ji wê derê hevalê me li wê derê û me zî gizî me zî dikirin wê em li wê radiketin. Em şevkê li wê derê bûn zekî hevalê me ku siyasalê de dixwayîn êvarê civîn çêbû xeber didin we hevala çi heye çi tine. Gotin ya gotin çend heb ji dewgên jê ev qetiyanê got ew jî somirgejîrê tînin. Feqet pir düşünce wan farklî ne. Hebkî heval got êva ban re xeber nede yanî we wan örgütlemiş nekir. Got me örgütlemiş kir got em apo. Got apo pir değişik tişkî dime. Ê got dev ji apo berde ê dora apo. Got ê dora apo zî em bara xeber didin ew zî dibin em apocî ne. Got çawa dibin em apocî ne? Yanî em dewrimcî mesela bi Ehmed Ehmed çi tişkî awa tune yanî. Dibê na em zî apocî ne. Got em yani bu heftekî em wan tartışmış dibin bir em wan örgütlemiş nakir. Ev hevalê me dibin vana ji dev gencê qetiya ne em vana örgütlemiş bikin. Û yani hereket usa hereket yani usa tê bîra me. Hereketa mesela wê derê ew çax qûq qûqê wî ew dike sarmış dikin. Me ew çax Berzanî me wî tam nas nedikir. Ji me re digotin işte ev ya li wê derê ye, Berzanî feodal e, ew kî Talebanê şoreşger e. Me tam wî fam nedikir. Feqet paşê yanî me me mize kir kî yanî me wextê xwend me mize kir kî yanî esa xebata Kurda ê ku dide esa ku dide malbata Berzanî ye. Malbata Berzanî ye wan hevalê me qoqşçî ye yanî me xeber dida. Wan daha kîtab mîtab li ser vana didan me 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 wî xwend. Em li Bursayê Wextê Berzanî rehmet kir li Amerîka em çar pênc heft fraksiyonê Kurd a em tev hatin cî me jî van tîkî kir em li qarşî yanî me saygî duruşû kir me got eger serokê Kurd e serokê pir mezin Kurd e yanî ew çav em hem pirê heval yekî qoxçî xeber da em giriyan yanî heyeta Berzanî, qala heyata Berzanî kir, yanî çawa xebat kiriye, çawa kiriye, çi zehmet, çi yanî wî û malbata wî çi kiriye. Bi awa ajîta Tirkiye hebike yanî xebera wî zî pir ew ku etkîlî xeber dida. Yanî bütün fraksiyonê mesela ev Kawa bû, Rizgarî bû, Ala Rizgarî bû, Qûq bû, û di nav wan de di nav me de dehebzî yanî apocî bûn. Yanî wan hevalê tev giriyan. Yanî em tev giriyan pir berketin. Me got yanî demek me wî nas nekiriye yanî heta me wî nas nekiriye. Ew pir em pir etkilemiş bûn. Di pey wî re êdinê Mesûd Berzanî. Mesûd Berzanî ku serê. Me êdin Mesûd Berzanî teqîb kir. Wextê me Mesûd Berzanî teqîb kir Yanî me got em êdin viya nas bikin. Yanî me mize kir yanî em xebat dikin li vir dera feqet yanî em li qarşiya bin van fraksiyona em yanî hev dikujin yani gerçi edina van tiştay kuştimiştin min tasvip nedike ama van fraksiyonê Kurda me mize kir tebû nerê hev İşte Qûqçiya û Apociya hev kuştin. Me mize kir ya em dibin ev ya çi em şaş bin ev em çima hev dikujin? Yani sebeb çi ye? Amaca me tev yek e em hev dikujin. Paşê wextê min eke Mesûd Berzanî min xwend dehse ev cî kitabî ew. Mesûd Berzanî ilke olarak Kürt Kurda nakuje. Kürt Kurda nakuje. Hetê ew çax mesela wan cehş wan hebûn quruciyê wan. Wan cehşa bîle yani nedikuştin. Heta ku yani pir mecbûr nebûn wisa li qarşiya vek nekirana. Wan cehşa bîle nedikuştin. Yani Kürt. Sîlahê xwe yani Kurd Kurdan nakuje. Îlke ev e. Çi dibe bira bibe. Yani çi dibe bira be. Paşê wextê Mesûd Berzanî me nas kir, gerçekten me gerçekten lîderkî pir mezin e, pir xebata wî pir çêbûye. Yani ji xwe malbata Berzanî xebata wan pir çêbûye. 80 Newrozê de ya Mart Nîsanê de bû. Me piştê Newrozê Nîsanê de me mizekir dora mala me ser sibê zû girtine duyam be teslîm bibin. Me mizekir esker dora mala me girtiye. Yani em genç bûn feqet yani o kuştin muştin wan tişta de me qet tasvip nedikir feqet me yani demokratik öğrenci hareketi me di nav wan de cî disand. Yoksa yoksa em her zaman em qarşî kuştina İstanbul kî dibû bira bûna. Neyse me li wê derê me girtin. Min girtin. Hepkî zî ley xalê min wî zî nîşanliya xwe yanî ew çax qeza kişt destê çi bû kuştibû ew zî mehkûm bû ew zî ew şev li mala me bû wî zî girtin. Ji okur yazara wî yanî tune bû pir. Sîlahê wî hebû ew zî li mala me mehkûm bû sîlahê wî hebû. Ê min zî malê de kîtab û bîldirî hebûn. Me hanîn Diyarbekir got ji xwe cezayê min pir e got ez bijim van kîtaba ez devê min in. Li wê Karl Marx'in Kapital kitabı hebûn dixwend. Em tabi ekonomî min ji xwe dixwend mektebê de üniversitede de. Karl Marx got em hatin me anîn Amedê me anîn sorguyê gotin ev van vana kitabı kine got ev van tevê min in. Tabi ev keniya got ev vî kapîtalê zê te got te got ev ya çi ye çi dibêje. Tabi ev kir me yedin li wê derê ji hev qetandin. Me ji hev qetandin Ew yanî ew êwî adî bû, êm siyasî bû. Me şev qetand wan çavên me girtin, me birin îşkencê. Cezevî em 11 me tê de ma, me ew ki nedikirin. Em dernediketin mehkemê. Kat kij me re şandin, digot salon xwe çêkin. Me çê dikir, dirûşmas mehkemê dişandin. Em li wê derê wextê em ji soruşma derketin ez pir nexweş bûm, yanî pir zêde nexweş bûm. Em heftekî şonê me zor derxistin doktor. Doktor li wê derê 4-5 me 4-5 mîtro dûrê me got çi te em goşt li vir em dişi pişta min dişi filan wêva. Neva gazete wan dûr dikebûn hinkê hebê sor şê hebê zer hinkî hebê spî kirin kir dûr goşt tamam teare. Ez wext derketim ez çûm akademiyê de dersê me bûn min da ez mezûn bûm ez hatim Hezroy. Ez hatim Hezroyê. Ew çax di 1983 de SODEF, SODEF ew çax Uzal partîkî çêkir, CHP zî hatibû girtin, SODEP, SODEP ve SODEP jî ew ku serokê wî zî Erdal Önên bû. Çiqas em van qurucî wê didan ew kê yanî 40 heb didanê wan teveka veto dikin. Çiqas didanê Erdal Önên zî veto kirin. Min ze kir yanî ku ji bo SODEP nekeve ser çimê. Ew çax li vir dere örgütleme SODEP ji Diyarbekir ji Amedê hatin Hezroyê. Gotin em te bikin. Yani be serok. Min got ez êna ji nû mektebê qedandî ez ji xwe ez bi şol mezina qebûl nakim. Gotin na wala yanî em te dixwazin bikin. Ew çax ena ji HDP pir daha tehlikelî bû. Min yönetmen xwe çêkiriye ez ê bidim dosya bidim qereqolê. Heval jî hatin qarşî qereqolê. Min got ez herim ya ji qereqolê derdikevim ya dernekim. Saz ke wisa yanî piştê piştê darbê hêna baskî pir zêde bûn li ser xelqê li ser me. Neyse me devkê Sodep îçe başqanê bû. Me ew çax li Hezroyê me wan eşîreta hanî ba hev me li wê derê belediye zî qazanç kir. Û peywira min êdinê viya ew kir. Em hatin Diyarbekirê ketin nava işte xebata ew şax sode SHP êdinê çêbû. Yani em ancak bi Tirkan em bi hev ra yani van yani ê ku van şoreşgerê ê Tirka ê Kurda û yani rêya ku em pê diçin em bî rê muwafaq nabin. Yani wisa ketise me. Ancak di van siyasî partîkî de em xebat bikin, wî siyasî partî were îqtidarê ve demokrasî were Tirkiyê. Me ji vîya înan kir. Ew şax SAP zî heqîqeten Sosyal Demokrat Partîkî bû. Îlkê wî, programê wî Sosyal Demokrat Partîkî bû. Me li vir der kir. 80 de ez bûm serokê. Bajar Diyarbekir. Hêna HDP di nava SHP de bû zî serokî kir du sal. Ji qetiyan zî hetanê 84 86 heta 86 me heft sal serokî merkezî ça ekê kir, SHP kir. Ew çax pir salê pir zor bûn. Falî me cînayet pir yanî kuştin pir hebû. Aşiq grevî hebûn, kuştin hebû. Yanî kî kî dikuje, kî çawa tê kuştin yekê nizanbû ew çax wan jî tem dewkê de bûn yani piyasê de bûn. Di 86 de SAP û CHP CHP zî êdinê bi mehkemê ew zî ew bû. Wî zî êdinê serbest bû. CHP û SP di 86 de hatin ba hev bûn partîkî SP zî qatmişê CHP bû. Û me ew çax li Amedê yani heta ew çax ji sedî 75 yani yani di SP milletvekili wekî der ratisan mesela ya deh heb milletvekili 11 milletvekili heşt heb neh heb me derdixist. 17 heb şere şaredarî teva mezin me 12 heb me derdixist. Yani ji cumhuriyetê wextê ku çêbû hetanê wî salê yani heta not 84 wan li Amedê CHP, SP ji sedî işte şêst, heftê, 75 rat ratisandin. Deniz Baykal hate serê SP. Deniz Baykal wextê hate serê SP Êdî me zî çikî ma fam nekin ew çikî ew proje bû. Me teveka ji gurev sandin vê bilgê. Gerçekten êdinê CHP wî alî Firatê dev jê berda. Ez nizanim projeyekî çawa bû min fam nekir Deniz Baykal hate serê ew bû. Ew çax êdinê em zî CHP qetiyan. 2011 da Deniz Baykal çû Kılıçdaroğlu hat serê CHP. Kılıçdaroğlu hat wextê Deniz Baykal şoreşgerê Nava CHP tev ji nava CHP qetiyan wan ji nava CHP avêt. Kurd di nava CHP de pir neman ji xwe. Wextê Kılıçdaroğlu hat serî tîse derê CHP ji Kurda re vekir. Em tîse çûn CHP. Em çûn CHP me tîse li Amedê me girewsan. Min tîse du sal serokiya evkê kir. Salkî pardon. Salkî me kir. Nêzîkî salkî paşê ji me re gotin kî ji me gotin em êdinê dixwazin ew şex Sezgîn Tanrı Kulu wan got êdinê tu bikeve meclis partî meclisî partî meclisê me şêst hebin yani en ek yetkilî se ek partî meclisiya me got êdinê tu bike em dixwazin tu bike partî meclisê min dev ji Serokiya ki berda û em li wê neketin li wê derê zî. Me enawa dewam kir. Ez vî evkê da mazbata xwe danî he bi bijartî de ez aday milletvekî adayî bûm. Yaşa salon keze digerme nizam kudu herim kuru le demre durovare Sadu kurba kalke doylani kvindo fa gorustena.